Gira egît û pêlewanêd min la temamêd rûniştîne. Ez bêjê gelî min la 1700 swarê ereba ji min re kemînê dane li bêlê qûçê heyçê rake fincanê yo ji min re bînê eseya cerda bêlê qûçê yo ez ê bidem mêtê Edlana Temir Paşa bê pûl û bê pere li mizgînê yo. Edlanê dibêje babo milana wey ba ebo milana wey ba ebo milana tu zanî şer û dawiyê digire ne karê wan û babê wan a. Ê rojê şeyan û daweta Kumkêz birincê dûvekêz berxal vê dinyayê fincana ewlî paya wan a. Heketul eseya cerda ereba digerî bişîne ba derwêşê evdî. Kakê Se'dûn û Mejdal ez vê jina Xwedê zanê li vê dinyayê rimzira vê şerqiyan. Bes Edlanê dibêjê bavo Hûn mala paşê maleke xayîn in, ya roja biqewimê hûn qedrê mêrê qenc nizanin. Edlanê dibêje bavo dilê mîde bêyo, tu rabe peyayekî qasidikî sivîk ji şatir bine. Binya xeta Sûrî li vê dinyayê pê derwêşê Evdî bila bêyo. Wê li nava cumûa Egîtê li mila vê eşîrê fincanê rake ser zehrê. Wê ji te re bînê eseya cerda bê lê qûçê yo. Heke tu rast dibêjî paşî bikake Sedo derwêşê Evdî re berde sozê edlê. Gava qasidê Temir Paşa çoye bin konê Evdî Axa babê derwêş Edlan dibêje weyla el min nemayê eve sê rojê temam ne dewrêşê Ebdî ne li mala Xwedê zanê bi mihvanî çoye hecê. Canke edlana mala paşel ve dünya dibêje çavê min lê yo. Min du toz û dûmanek ji binya xetê li vê dinyayê derketiya. Kinik derwêşê Evdî weke sekirekî li vê dinyayê hate li pêşa konê Temir Paşa. El nava eşîra mila li vê dinyayê guşîn jê hat û xwe berdabû serdarê rimê. Desta te fincanê rakire ser zêrê yo. Derwêş dibêje paşa ez derwêşek im derwêşekî har û dînê. Ez ê fincana qehwê ji destê te rakem û hilînim. Bes bi serê bavê te wextê min xwe berdabû cerda ereba 1700 sarê ereba li kemînê ye. Mirlil bîna derwêş nayê wê rojê kifinê xwe li serê xwe wertînê. Ez ê nesekinê Yas eseya cerda bêlê xûçê. Ez zor Temir Paşay min lî babê Edlê Paşayê xunê zengo zêrî revînê. Bawer bike ez gelek bi rehmetê Qepal daxbar bûm. Weka evî camêrî Qepal hevalekî mî ezîz bû. Yanî bi sala min û wî li vî welatî û li derve û li Şingalê me pêk vedigo. Paşî Lazgîn, rehmetiyê Pîr Miço, rehmetiyê Xêro şehîd kuştin li hepsa Ebû Xirêb de. Erê, vêca li vê derê jî rastî li vê Kurdistana me li devera Duhokê ez karim berî Mehmed Arif, Mehmed Arif û Îsa Berwarî rehmet bin. Êkemîn Ebû Şêro bû, Simaîl Mergehî. Yanî hevalê me êkemîn bû ez bi dehşeval mala wî dirazam û yanî wekû Ûsivê Ebo Xorta, wekû Xelîl Xelo, Xelîl Bakozî yanî ev stranbêj yêt me yêt yêt wî wextî. Bes ez dibêjim ez karim li her çar parça min nivîsiye bi 130 stranbêjî re min gotiye heta li gel Şivan Perwer û li gel yanî. Em ê xwe berdin şax û niwalê çayê kolik û kora simoqê û banê çêlmêra. Zencan lawiko. Bavê Zencan guhê xwe bidê tê. Heyata min o min got Seyda vano nê cîrvaneke wê El wê sehara sibê del xanûmanê çay şingalê El kora simoqê El ber guhê min xweş tê dengê wê şibê wê dengê defê lawikolo. Eger rojê sê cara çavê min wê çavê keşka xelkê welel wê çayê şingalê li kora simoqê li hev nekevê weke li çax û niwalê çayê kolik nawileke tezvêl wê gerê û dirêjê Eleke wê bi qefilê li ber serê û nêçîrvan û çarçevê lawika lo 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 De lo lo lawiko heyata min kara xezala bû lo kuriko. Bêje lawiko Bila min û herdo çavê bilind dide bayê zozana Bayê devê şaxan û gelyana bayekî kure. Bila nekevê li şax û niwalê çayê kolê li kora simoqê xanûmanê çay şingarê xera neke berê bi timan û keswana ew wan çerezê li ber pişta xatûn û herema lawikol û. Keşkê dibêje mala bavê ne xerabok şevê tê te paşî mivanê şevê. Were bin koşkê kerasê min kitanî biqetîna. Hata sogera sibê wele ji xwe re bi rûkê rastê li vê dinyayê bileyîza. Ez qurban we rûkê çepê bihêle ji xwe nû careka dira lawiko lo lo lo. De lo lo lawiko hêjirê çayê şingalê. Çemê kersê banê kile hoşkê têr nêviko. Ele hincasê şemala cana bavê Xalid guhê xwe bidê li vê dinyayê têr dên diko. Heke şevê tê te paşî mîvanê şevê Ji paşî va min û kar xezala min reyhên kolo. Ez 23 dewleta geriyama û her çar parçayê Kurdistanê jî her ji Entabê bigire û heta tu çî tirba Ehmedê Xanê û Wanê û Serhedê û ba min gelek erşîfê xwe jî aniya ji ciyê axa û ne ber axa qehremanê berxwedana yê berî sed sal û dused salî ciyê wan Şer a. Min gelek risim anîna. Lê heyf û mixabin bedax weke Soray ma. Hindek stranbêj ê bêjin ev gencê niha heqê me dixwin. Bes em stranbêjê folklorî em î heqê êk dixwin. Yanî biraderek par hate Hewlêrê min rismê Hacoy Fille dayê tê. Şemûnê Henê Heydo. Û Hacoy Haco Axa û evê dî yê Elîkê Betê û ê Çeçanê Haco yanî li televîzyonekê de camêr got got me ev anîne ji Tirkiya. Bes Xelef Şingalî an Ebû Şêro bi êkî kêm nabê ne bi serê dikevê û ne kêm dide. Lê ez ez amade me rojekê hûn ji van stranê bêjê ê folklorî yê bikaribin çîroka anîn Ez du gûnî tije erşîfê xwe Tirkiya bi tenê bînim li ber wede li ber televîzyonê deynim. Ciyet qehremana û ciyet cwamêra çi qesra min Zîzexa Haco Axa. Çi ji qesra Ba Xemsê, Emerê Gozê û çi qesra Bişarê, Çeto qesra Ên Qesrê û çi qesra Kevezoa Emînê Ehmed û çi ser qebrê Derwêşê Evdî û qesra Brahîm Paşayê Milî yanî êk bi êk. Eva ez geriyama min dîtiya û min siçlê hemûa dîtina. Ez mesûlê peyva xwe me her êkî bes em hîvîdar in ji hemû televîzyona û taybet ji hikûmeta herêmê. Dengê min digihête hemû min carek û ne du cara gotiya me divê reqabek ji me re bête danîn. Me navê însanek Xelefşengarî berî hemû bi elaqatê şexsî bête bête cerîdekê an an televîzyonekê. Me divê heqê me winda nebê. Bila yê derveyî welat bînin ser çava bes em hemû xwedanê di hebs û zeyndana ne. Em hemû xwedanê yê me nizanî ev wextê bi ser me de ê. Heqê stranbêjê folklorî winda nebê berze nebê. Heke heke em mirin ez û Ebû Şêro no bere weke Tehsîn Taha neynin li qebra me negerin gazî me neken. Ez ne Xelef Şingar. Xelef Şingarî bi deng û tembûrê xwe ve xulamê her hunermendekî çayê Şingalê ye. Rast e dengê min bila bûye bes ji min xweştir hene û ji min çêtir hene û ji min deng û tembûrê wan çêtir heye. Heta vê gavê sentîkeke me li devera Şingal nîne. Heke hûn hûn di birayê me dibêjin Kurdê di resen in, va gundekî Kurda sentîke heye, miqir heye, me bi seda stirhan û alû, şanê serekî û firqê ê tîp û ev tişt heye, heta vê gavê me me xaniyekî xweliyê axê nîne em dengê min digê û riqabek li ser me van bê gotin were xilif Şingarî te çi zanî? Ne herekî bi rêya elaqata an bi rêya êkî to û êdî û êdî êkî bînin em em ê gozê bêjê û çayê Şingalê li nav ka. An Şêx Mehmûd bêjê çayê Cûdî li nav ka. Evî lazim e ew stirhan na bavê min e û na bapîrê min.